Temaşevanê me di 20 û sisiyê vê mehê wate kanûna sala 2023an dewleta Tirk a dagirker bi awayekî dijwar û bi rengekî hovane bi riya balaferên xwe şer û balaferên xwe bê mirov jî di heman demê de êrîşî seranserî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Dewleta Tirk a dagirker di van êrîşên xwe de binesazî jêrxaneya herêmê ango hedef digire. Ji xwe dewleta Tirk di van hedefgirtinên xwe ji kargeh, firne û xalên tendirûstiyê û her wekî din ji jêrxaneyên herêmê hedef digire. Ji xwe dewleta Tirk a dagirker doh di dîroka 26ê vê mehê ve jî dest bi êrîşên xwe yan jî hedefgirtinên ji bo xalên kontrolê yên hêzên ewlekariya hundirîn kir. Dewleta Tirk a dagirker ev devera ku ez niha lê me jî jê re dibê tê gotin benda kontrolê ya hêzên ewlekariya hundirîn ya Nimetlî ya ku li ser ya di navbera bajarê Qamişlo û bajarê Tirbespiyê li kantona Cizîrê ye. Ev ziyanên wekî hûn dibînin di encama bombebaran yan jî hedefgirtina dewleta Tirk a dagirker ku duh di demijmêr 5 û 20 deqiyê êvarî de pêk hat. Ji xwe dewleta Tirk bi riya balaferên xwe yî bê mirov ev dever duh di demijmêr 5 û 20 deq bombebaran kir û di encamê de jî ji xwe wekî hûn dibînin ev ziyan derxistin pêş. Dewleta Tirk a dagirker di demekê de ev êrîş pêk tîne da ku aramiya herêmê têk bibe. Ji xwe Hêzên Ewlekariya Hundirîn bi van bendê xwe yê kontrolê herêmên Bakur û Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî bajarên wê diparêze.